Belê karê UNITAD îro bi dawî tê dema karkirina wan e ku Tîma Neteweyên Yekgirtî bi biryara Encumena Asayîşa Navdewletî li Iraqê tawanên DAIŞ'ê ku li Iraqê kirî lêkolîn dikirin. Rêxerê Raspardeyên Navdewletî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Dîndar Zêbarî mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Dîndar. Kek Dîndar UNITAD karê wê tê bi dawî kir. Yanî dihate çavêrêkirin bi rastî yanî ev ev kiryarên DAIŞ'ê herî tund li Iraqê kirî lêkolîn kir lêkolînkirin li ser wan demeke dirêjtir bajo. Iraqê çima wisa kir kekê Dîndar? Nirxandina te bigirim. Belê diyar e di rewşa deng de pirsgirêkek heye hevkarê min li ser kar dikin. Dema karkirina UNITAD wekî ku min destnîşan kirî ku Tîma lêkolînkirina tawanên DAIŞ'ê li Iraqê bû, îro bi dawî hat. Ew jî li ser daxwaza hikûmeta Bexdayê ku dawî bi erkê UNITAD'ê hate kirin. UNITAD di wan heft salên ku li Iraqê û li Herêma Kurdistanê bû, lêkolînkirina wê derbarê tawanên DAIŞ'ê de belgeyên gelek girîng, belgeyên ku dikarin tawanên DAIŞ'ê ronî bikin, ji bo pêşerojê jî bikarin bibin sinyalek li hemberî rûbirûbûna rêxistinên wisa. Karê wa hate bidawîkirin li ser daxwaza Iraqê. Her wiha hikûmeta Iraqê destnîşan dike ku hin belgeyên ku UNITADê bi dest xistine radestî hikûmeta Iraqê nekirine. Berova jî vê yekê di navbeyna UNITAD û hikûmeta Herêma Kurdistanê de peywendiyên gelekî erênî hebûn û UNITAD li ser lêkolînkirina tawanên DAIŞ'ê ew belgeyên ku bi dest xistine jî bi danûstandin li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê Bi taybetî jî li gel Rêxerê Raspardeyên Navdewletî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Dîndar Zêbarî peywendiyekî berfereh hebûne û hevahengî jî di navbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û UNITADê de li ser lêkolînkirinên tawanên DAIŞ'ê bi taybetî jî li Herêma Kurdistanê hevahengiyeke gelek baş hebûye. Sala 2017 an UNITAD li Iraqê dest bi xebata xwe kir. Ji bo lêkolînkirina tawanên DAIŞ'ê li Iraqê her wiha li Herêma Kurdistanê jî bi biryara Encumena Ewleyiyê ya ya Encumena Ewleyî ya Neteweyên Yekgirtî û UNITAD wekî tîmeke ku girêdayî Neteweyên Yekgirtî dest bi xebatê xwe kirin sala 2017 an de ku piştî sala 2017 an Iraq destnîşan kir ku DAIŞ wekî serbazî têk çûye li ser tu DAIŞ nemaye û xebatên UNITADê li ser xaka Iraqê li ser xaka Herêma Kurdistanê girêdayî tawanên ku DAIŞê li Iraqê rûdayî dest pê kirin. Gelek belge hatine komkirin û ev belge ji bo pêşerojî bikaribe bibe sinyalek, bikaribe bibe nimûneyek, bikaribe bibe lêkolîn û wane ji bo van kiryarên ku rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê tawanên ku li Iraqê kirî gelek belge hatin komkirin. Tîma UNITADê bi awayekî berfereh li ser cografya Iraqê hemû xebatê xwe birêvebirin bi taybetî jî li wan cihên ku DAIŞ zêdetir tawanên xwe bi cî kiribûn li nav Iraqê. Berê ji Hewlêrê Rêxerê Raspardeyên Navdewletî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Dîndar Zêbarî mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekeyê Dîndar, bawerim niha dengê min tê. Kek Dîndar Spas, dengê cenabê te tê. Belê UNITAD karê xwe xilas dike îro. Karê wê yan jî hate xilaskirin ji alî Bexdayê ve. Gelo siberojê de çawa dibe ev? Ev tawanên ku DAIŞ'ê kirine lêkolîn li ser wan berdewam dibin. Di wê derbarê de ger tu me agahdar bike. Belê, zor zor spas, spas bo vê derfetê careka dî gel Kurdistan 24. Diyar e berpirsyaretiya nêvdewletî bi taybetî ew tîma nêvdewletî UNITAD li Iraqê ev rokek roja hevdeyê september e duwayî pê hat. Ev biryare biryarek bî ku destpêka sala 2017 de Civata Tenahiya Nêvdewletî bi rêka biryara 2379 ev tîme damezrand. Ev tîme komalek yan ku ez şêm bêjim jimareyek li pisporê di nêvdewletî, vekolerê di nêvdewletî yê di yasayî û ew kesayetiyê ev ê ku berpirsyariyetî û pisporî heye li babetê xirvekirin yan ku peydakirina edilla, belge û dokumenta, dirustkirina keysê di yasayî û ya prosa dwayîş amadekarî bo birêvebirina dadgahiya van terorîstan ku van tawanbarên DAIŞ'ê li ser sê tawanên nêvdewletî, ewî ji tawanên dijî mirovayetiyê, tawanên ceng yan ku şerî û tawana komalkujiyê genocide. Diyar e paş pênc sala zêdetir ev aktivîte yan ku ev çalakiya yên Neteweyên Yekgirtî li Iraqê bi dûayî pê hat. Me ser astê Herêma Kurdistanê bi tewcîh û rasparda cenabê Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî biryar ew bî ku belê hemû dam û dezgayên Herêma Kurdistanê bi dam û dezgayên emnî, serbazî û îdarîş bişên ku harîkar bîn gel desthilata dadwerî yan ku sulta qezayî û dewakariya giştîş em şên pêdana zanyariya û harîkariyeka cidî bikin bo vê tîma nêvdewletî ku bi azadane karê xwe bikin bo wê hindê ku belê eva ku rûy day li 2014 wê ve wextê ku DAIŞ hatiye va navça û navçe te wê ku dagîr kirî belê eve nek tena rûydaneka terorîstî bûye nexêr eve genocide bûye komalkujî bûye tawanên şerî bîne û eve bo me wek ku Herêma Kurdistanê Stratîceka giring e bo dahatuwa danpêdana nêvdewletî ku belê li Iraqê ev tawaneyet hatîne encamdan û ev berpirsiyaretiye berpirsiyeteka nêvdewletî ye. Kekê Dîndar hevahengiya we taybetî jî ya te weke rêxerê raspardeyên navdewletî yê hikûmetê li gel niha UNITAD karê wê li vir xilas bû lê li gel Neteweyên Yekgirtî Girêdayî van belgeyan ê ku DAIŞ'ê kirî dê berdewam be, ew prose dê çawa pêşerojê de çawa birêve biçe? Belê. Ev e pisyareka giring e bi rastî û ev pisyare nek tenê bo me ye belku bo zor xelkekî ye. Zêdetir bo wî xelkî ev ê ku tawan dijî wan hatîne encamdan. Zêdetir bo wî xelkî ev ê ku qurbaniyeka zor ya dayî. Ev rûke bi sedan û hezaran xelkê wa il meqberê cemaî de ne, gorê di komel de ne. Ev ê ku DAIŞ'ê ev tawane encam dayne. Zêdetir 68 gorê di komel il menteqa Şingar û dewrûberê Sehel Neynewa DAIŞ'ê komelkujî kiriye. Xelkekî zor ez şêm bêjim bi sedan û bi hezaran ev xelkê di va gora de mayn ku heta vê gavê nehatîne derê û ew DNAya pêwîst bû nehatiye kirin. Bi tenê 223 li va kesayet hatîne destnîşankirin piştî ku ev gore hatîne vekirin ew du sê salê çûyî de ew ji xelkê Herdan bûne, gundê Koco bûye û beşek li Şingarê bûye. Ev e babetekê giring e ku xelk dawakariya xelkê me li Şingarê û bi taybetî xwişk û birayê me yê Êzidî ew e ku kes û karê xwe wa nasnama wa peyda bikene ve û bibîne ve. Eva duê bi rastî nêzîkey ez şêm bêjim heta 20 milyon laper ev rûke li Iraqê hel gotara xwe de gotara UNITAD ya wazih bî ev rûke ku belge yê hatîne xirvekirin û ev belge peywendîdar in bi tawanên DAIŞ'ê û bi deyan û sedan û hezaran belgeyê dî şêtmayên proseka berdewam tu bîye ku xirvekirina edilla berdewam bît. Diyar e ser astê Herêma Kurdistanê me yê şiya nîzîka nîv milyon belge yan ku document bi laperê dijitalî em ev rûke li Herêma Kurdistanê harîkariya UNITADê me erşîv kirîne. Eve destkeftekî giring e bo prosa dadgahîkirinê li paşerojê de ser vasê tawanên nêvdewletî demê ku me yasa peywendîdar hebêt yan wî demê ku em ser sistemê nêvdewletî harîkariya welatê dî bikên. Me zêdetir 11 gigabayt û 45 gigabayt ez şên bijim du prosê ciyada de me li xwedê rawêjkarê taybet a eva Sekretera Giştî Sekreterê Giştî Neteweyên Yekgirtî me welgirtin heyva çoyî û heyva heftîş hedefê me ew bûye ku belê ew proseyan ku ew dan û ew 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 belgeyên me radestî UNITAD kirîne em welgirîne ve weko dokument lêre li ser arşîfa me ya merkezî parêzraw bin. Nefsî va edille ew ê di herêmê de heyn û li Bexda heyn belê UNITADê digel xwe birîne New York û ew ez şên bêjim hêdkuarterê serekî UN li alemê. Mebest lêre çi ye? Belê eger soba hat û li dewletêd Ewropî yan dewletê diyê dinyayê de her keysek ez şên bêjim zêdetir li 28 keysa heta ev rûke li dewletêd Ewropî keys amade bîne bo ewan tawanbarê DAIŞê li wa welatan ku yasayêd we rêkêd ded ku belê ev tawanbare bi yasayêd cenosaydê bêne tomatbar tometbar kirin. Ez çend bêjim nêzîkey li va 28 a nêzîkey 21 keysa muhakime hatine kirin û dadgahî hatine kirin wekû Almanya, Holanda, Fransa dewlet zor in. Me wekû her Iraq şên bêjim ser astê Iraqê nêzîkê 300 dawekariyê dewlî hebîne sê salê çûyî de bo hindê ku me'lûmat de'wa kirîne va dewletê dinyayê sewa tawanbarê DAIŞ'ê diyar e li wan welatan Dadgahîkirina hey ser astê va sê tawanê nêvdewletî Iraqê rêka UNITADê harîkariya kirî. Herêma Kurdistanêş meş vê esasî me harîkariya kirî. Belê, dawakariya nêvdewletî evroke ew e, dumahîhatina vê keysê rêka tîmeka nêvdewletî nabît proseke bimênêt yan proseke duayî bêt. Nexêr. Hewleka ciddiya dest pê kirî ser astê welatê Ewropî û ser astê organê diyê nêvdewletî dengekî zorê berz yê heye ev rûke ser astê dinyayê ku tu vêt alternatîveka dî peyda bibît û ev alternatîve bo hên dibît ku ev tawanbarê DAIŞ'ê bêne dadgahîkirin ser vasê tawanên nêvdewletî ew mîkanîzmîş behsekî zorê lê heye ka dib çi şêwazek bît û dib çi astek bît. Gelek spas kek Dîndar Zêbarî rêxerê raspardeyên navdewletî hikûmeta Herêma Kurdistanê Hewlêrê li gel me.